Di nava rojê de li herêmê çi qewimî, çi bû? Ji bo vê yekê jî nûçegihana me Ciwana Cuma bi me re amade ye. Ciwana dema te xweş be. Belê silav. Belê ciwana em hema ji vê yekê dest pê bikin. Îro doh li Hesekê bû, îro jî li Qamişlo qedexe derketina derve hebû. Hema destpêkê em wê bêjin ka ev qedexe di nava rojê de li Qamişlo bi çi awayî derbas bû û ev koma hêzên hikûmeta demkiya Şamiya ku di nava ket nava bajarê Qamişlo de kê bûn, çend bûn, jimara wan çi bûn em li te guhdar bikin. Cardin silav ji bo te û mêvana te Serdar. Ji xwe doh êvarî qedexekirina çûn û hatinê li bajarê Qamişlo hat ragihandin. Demjimêr şeşê sibeha dest pê kir hetanî şeşê êvarî dewam kir. Demjimêr 3:30 hêzên hikûmeta Şamê an ku em bêjin Emn el Am yê hêzên ewlekariyê 24 erebeyên wan bi hêzên ewlekariya hundirîn asayîşê re derbasî bajarê Qamişlo bûn. Ji xwe duh jî berî wê derbasî bajarê Hesekê bûn. Ev ketina wan di nava bajarê Qamişlo Hesekê de piştî lihevkirina di navbera hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê û hikûmeta Şamê de ew li gorî li wê lihevkirinê ji bo ku ew peyman li ser rûyê erdê were cîbicîkirin heşt bend heşt xal hebûn ku li ser erdê werin cîbicîkirin. Xala yekem ku agirbest were îlankirin. Agirbest hat îlankirin û li ser rûyê erdê hat cîbicîkirin. Xala duyemîn jî ku ev hêz an ku hêzên ewlekariyê yên Emnil Am derbasî nava çarkoşeyên ewlekariyê yên berê rejîma Be'sê tê de bû, derbasî wê deverê bibin. Do derbasî bajarê Hesekê bûn, îro jî 24 erebeyên wan derbasî bajarê Qamişlo bûn. Demjimêr 3:30 de derbasî bajarê Qamişlo bûn, 24 erebeyên wan derbasî çarkoşeya ewlekariyê ku berê rejîma Be'sê xalê wê tê de bûn. Lê Ne hemû çarkoşeya ewlekariyê kete bin kontrola wê de. Ez dixwazim yanî hinek agahî derbarê vê mijarê de bidim Serdar. Niha çarkoşeya ewlekariyê mezin e yanî gelek avahî tê de hene. Lê ev kesên ku hatine tenê wê di avahiyekê de bi cih bibin. Avahiyeke sê taq e. Not eskerê wan e, not endamên hêzên ewlekariyê yên Emnil Am in yê Şamê. Wê di wê avahiyê de bimînin. Tu liv û tevgera wan ji bilî wê avahiyê wê tune be. Wê nikaribin ji derveyî çarkoşeya ewlekariyê derkevin cihekî din an jî ji avahiya ku ji bo wan hatiye diyarkirin jê derbikevin. 24 erebe derbas bûn destpêkê civînek li wê derê hat lidarxistin. Daxuyaniyek ji bo raya giştî daxuyaniyeke hevbeş bû di navbera asayîşê û hêzên ewlekariyê yên hikûmeta Şamê ve ji bo raya giştî hat îlankirin. Ji xwe di pêşwaziya wan de fermandarê Hêzên Ewlekariya Hundirî Birêz Siyamend Efrîn û Dîler Temo di pêşwaziya wan de bûn. Di daxuyaniya wan de jî hat gotin ku ev îtîfaqiya ku di navbera Qesedê û Şamê de hatiye kirin li gorî peymana ku hatiye îmzekirin ev yanî derbasbûna wan ji bo Qamişlo yek ji pêkanînên wan peyam û xalan e. Ji bo wê jî niha ev kesana di nava çarkoşeya ewlekariyê de di avahiyekê de bi cih bûne serdar. Hejmarê wan 90 kes in. Piştî ku civîna wan di çarkoşeya ewlekariyê de îro derengiya şevê bi dawî bû, 11 erebê wan derketin çûn vegeriyan cê xwe, 13 erebê wan Di nava wê avahiyê de man, 90 kesê wan di nava wê avahiyê de man. Wê li wê derê bimînin hetanî ku meseleta entegrasyonê çêbibe, bi dawî bibe, demc çêbibe. Paşê ev kesên ku ketine vir de di vê avahiyê de jî wê ew jî derkevin. Beriya niha Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk Birêz Mezlûm Ebdê bi xwe jî gotibû, piştî ku entegrasyon çêbibe, endîma çêbibe, ev kesên ku ketine çarkoşeya ewlekariyê li Hesekê û Qamişlo, Wê ew jî derkevin. Halê hazir ev e, rewş Qamişlo baş e. Qedexekirina çûn û hatinê hebû. Tu kes li kolanan tune bû. Dikan bi giştî hatibûn girtin. Tenê hêzên ewlekariya hundirîn, hêzên parastinê ji derve hebûn. Ji bilî wê tu tevlihevî li nava bajarê Qamişlo weke Hesekê doh çênebû Serdar. Ji xwe ciwana yek ji tişta ku min dixwest ez ji te pirs bikim ew bû niha doh me dît hinekan xwestin hinek şaneyan xwestin ku li nava Hesekê tevliheviyan derbixin. Min te ew pirs kiribûn li Qamişlo rewşeke bi vî awayî rû da yan na. Ya din jî yanî pirsê min hene ku ez her duyan dest pê kem a ji te bikim. Pirsa din jî ciwana tu niha yek ji wan rojnamevanên ku di nava civîna ku di navbera aliyan de te ji nêz ve şopan te dît. Di wê civînê de agahiyên ku te bi dest xistine tişta ku te dît atmosfereke bi çi awayî hebû? Serdar niha min got ji heşt xalên peymanê îtîfaqa ku çêbûyî yek agirbest bû di do jî derbasbûna wan ji bo vê derê bû ji bo çarkoşeya ewlekariyê bû. Sibe li gorî agahiyên ku me bi dest xistî ku di civînê civîna wan ya di çarkoşeya ewlekariyê de hate nîqaşkirin sibe dê beşa eskerî nîqaş bikin. Yanî wate hêzên hikûmeta Şamê yê ku ber bi herêm û bajarê Kurdan ve hatine wê bi paş de vegerin. Her wekî hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê ku bi pêş de çûn wê ew jî vegerin li ser xalên xwe yên berê yanî herêmên Kurdan, bajar û gundên Kurdan wê biparêzin. Yê di jî wê vegerin paş de xalên xwe yên berê. Li gorî agahiyên ku me bi dest xistî xala sêyemîn ev xal e. Her wekî di civîna wa de nîqaşa herî girîng ku behsa ew kesên ku niha di nava destê hêzên hikûmeta Şamê û komên çete yên girêdayî wê ku li Dêrhafir û Reqa û Tebqa gelek endam an jî hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê şervanên wan ketin destê hêzên hikûmeta Şamê çeteyên hikûmeta Şamê ku li wê derê komên çekdar in ê Emşat û Hemzat û her wekî din in gelek şervan di nava destê wan de ne. Di îro di nava civîna ku li çarkoşeya ewlekariyê de çêbû Xala herî girîng ku bal hat kişandin li ser ku ev kesên esîr yê ku di nava destê van komên çete de di zûtirîn dem de werin berdan. Li gorî agahiyan lihevkirin baş çêbûye û nav jî hatine hildan. Navê ku li cem hêzên hikûmeta Şamê ne, nav ji bo wan hatine hildan, navê him windayiyan, him şehîdan û him jî esîrê ku di nava destê wan de dê li gorî agahiyan dê di zûtirîn dem de di nava van çend rojan de dibe ku dema ku ev lihevkirin bigihêje serî ev kesên ku di nava destê van komên çete jî vegerin cih û warên xwe li nava malbat û rêhevalên xwe serdar lihevkirin dewam e yanî her du xalên destpêkê yê ku hatin cîbicîkirin bê pirsgirêk derbas bûn baş li ser rûyê erdê hat cîbicîkirin îro te got Ti pirsgirêk li Qamişlo çêbû, ti pirsgirêk li Qamişlo derneket. Yek gule jî li Qamişlo nehate berdan. Li Hesekê do hinek tevlihevî hebû, lê li bajarê Qamişlo ti gule nehatin berdan. Rewşa ewlekarî gelek baş bû. Hêzên em bêjin ku dever diparast bi hêzek gelekî mezin li nava bajaran destwerdan kiribû, nehişt ku tu tevlihevî li nava bajar çêbibe. Bi vî awayî niha derbasî nava xala xwe bûne û li wê derê hatine bicihkirin. Êdî hetanî ku. Ev îndîmac xilas bibe, ev entegrasyon xilas be, wê ew jî derbikevin bi cih, yanî vegerin cihê xwe yê berê. Lê belê xala sêyemîn ya ku nîqaş li ser werê kirin sibe, ew jî meseletê eskerî ye. Piştî ku meseletê eskerî jî werê xilaskirin serdar, êdî wê meseletê di nava saziyan de, him wê li ku derê di balafirxaneyê de, di meseletê betrolê de, di meseletê dibistan û xwendinê de, di meseletê sînoran de wê ev mesele êdî werin nîqaşkirin. Niha li bendê ne ku sibe mijara eskerî were nîqaşkirin, were cîbicîkirin li ser rûyê erdê, paşê jî êdî wê rewşa medenî were nîqaşkirin. Belê Ciwana Cuman û Çagihana me têkildarî hatina komeke ji hêzên hikûmeta Şamê ya li nava bajarê Qamişlo gelek agahî dan û bi taybetî ji agahiyên dawî yên têkildarî xala sêyemîn jî weke nûçeyek ya nû ya ku mirov dikare wisa jî bibîne û gelek spasiya te dikin ciwana li ser van agahiyên ku te bi me û bi bînerên me re parve kir.